Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku Yûsuf pêxember kete heps û zîndanê de, du heb jî pê re ketine hepsê de. Ji wan hevalê xwe yê hepsê re ev şîret û wehs kir. Got, Ey hevalên min ên hepsê! A erbabun muteferriqûne xeyrun emillahul wahidul qehhar? Gelo gelek Rabbê ji hev cuda cuda çêtir in bi xêrtir in? Yan ew Allahê ku yekî bi tenê ye û qehhar e karê heyfê û zora hemû kesî bibe. Allah emir kiriye ku win ji Allah pê ve îbadet ji ti kesî dîrê nekin. Hakimiyet lewra ji Allah tenê re ye. Win îbadet ji xeyrî Allah win ji kê re dikin hinek navê ku welê daniye. Ku Allah Teala derheqê wan de ti delîl neşiyandine. Eynî weke niha her însanekî va însanê dinyayê herekê Rabbek ji xwe re çêkirina van partiya her dewletekê belkî sed zêdetir partî hene. Her partiyekê bi navekî xwe kirine Rabbê milet. Milet wa kiriye Rabbê xwe îbadet ji wa re dikin. Emr û fermanê wa, qanûn û nîzamê wa ser qanûnê Allah Teala re digirin. Hakimiyetê heqê hakimiyetê dikine destê wana de. Allah Teala derheqê vê nakê de tu delîl neşiyandiye. Allah Teala bi vê nerazî ye. Hêdî dibe ku em vê şîreta Yusuf pêxember em li guhê xwe kin. Em îbadet ji Allah tenê re bikin. Qanûn û nîzama ku ji me re şandî em wê qebûl bikin. Em van partiyan nekine Rebbê xwe, nekine îlahê xwe. Heqê hakimiyetê û heqê yûnetimê û heqê qanûnçêkirinê nekine destê wan de. Her partiyekî bi navekî ya milet dixapênin, hinek bi navê kurdîtiyê, hinek bi navê tirkîtiyê, hinek bi navê îslamê derketine di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de. Evana tev hemû xapandin in. Werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Hûn ê bêya me îbadet ji va partiya re, ji va seroka re nekiriya. Heyra çawa hûn îbadet ji wan re nakin? Qanûnê Allah Teala red û înkar dikin, zidê qanûnê Allah Teala qanûna çêdikin hûn jî qebûl dikin. Ya baş xwe îbadet jî ev e. Helalê Allah Teala heram dikin, heramê Allah Teala jî helal dikin, hûn vêya qebûl dikin. Millet hakimiyetê didê destê wan serok û mezin e. Allah Teala dibê înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Ve la yuşriku fi hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Allah Teala bi kufrê nerazî ye. Çêkirin jî ji Allah tenê re ye û emirkirin û fermankirin jî heqê Allah Teala ye. Divê ku em hakimiyetê û emirkirin û fermankirinê ji Allah pê ve em nedine ti kesî.